Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya MSD'ê Hesen Mihemed Elî naveroka civîna li Emmanê ji Ronahî TV re eşkere kir. Hûn dizanin li Emmanê şandeyeke pilebilind a Amerîkî û him jî birêz Îlham Ehmed û fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî beşdar bûbûn. Hesen Mihemed Elî got di wê civînê de mijara guhertina destûrê û him jî rewşa perwerdeyê hatine gotûbêjkirin. Hevdîtinê dawî ku çêbûne piştî hevdîtinê yê ku li Emman çêbûne bi Tom Barrack û Cîn Şahîn wana re çêbûne, taybet hevdîtinê yê Birêz Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed çêbûne. Hevdîtin Şamê jî dewam kirin yanî. Ê ser gelek mijaran nîqaş bû. Yek mijarê ku Îlana destûrî hat nîqaşkirin. Geres guhertin îlana destûrî çi bi? Ev îlana destûrî bersêvê nade yanî. Ê geres meseleyê şadê telîmê yê Bakur Rojhilatê Sûriyê werine tesdîqkirin yanî. Ji aliyekî din geres em bi hevdir re çawa hikûmetê ava bikin, saziyan nû de ava bikin yanî. Va meseleyê xîtaba kerahiyê lazim e bisekine yanî. Û di vî alî de yanî ev nîqaşana hemû hatine kirin yanî û geres vegerê ê penaberan taybet ê Efrînê ê awana di hindir civînê de îcabî nêzîkî bûn, pozîtîf nêzîkî bûn. Em hêvîdar in vana tercûme emelî bibin. Em zanin astengî hene û dext hene li ser wana jî hene. Bes em ê hewl bidin di va ewana de mijarên me yê esasî ne ku ji bo yê dina Pirsgirêkên gelên Sûrî hemû werine çareserkirin, gelê Sûrî bi aramî ser axa xwe jiyan bike. Ev welat, welatê hevbeş ê hemû ye. Sûriye weten muşterek, welatê hevbeş ê hemû pêkhatê Sûriyê. Ne welatê pêkhatiyekê ê din jî mîvan e.